Her li ser vê mijarê em ê berdewam bîn. Li ser rewşa ku li Efrînê derbas dibîtin, li Cindirêsê derbas dibît, ew kawilkarî û ew xirabkariya ku li wê derê dirust bûye, ew rewşa mirovî ku niha li wê derê dirust bûye Îslamî amaje pê kir. Min mêvanek heye, Birêz Silêman Ûsû, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ku ji Qamişlo bi rêya Skype'ê dê digel me de bîtin. Birêz Ûsû, êvarbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Nizanim te haj dengê Îslamî Yûsifî bû an ne li Efrînê ku behsa rewşa Efrînê dikir, rewşa Cindirêsê dikir. Ez bizanibim di raportên we de, di zanyariyên we de weke Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê çawa behsa Efrînê tê kirin, behsa Cindirêsê tê kirin, ew rewşa niha li wê derê dirust bûye? Gelek spas ji Kurdistan 24 Gelek spas ji Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî re. Gelek spas ji miletê me bi giştî re ê ku li seraserayî Kurdistanê, li Ewropa tev de bi hewara miletê xwe hatin û dest pê kirin alîkariyê ji miletê xwe re dişînin û didin hev. Di rûya Kurdistan 24 em sersaxiyê ji miletê xwe dixwazin. Sersaxiyê ji malbatê şuheda re dixwazin. Em selametiyê ji birîndara re dixwazin. Bi rastî deverên Kurdistana Sûriyê, Efrîn, bi taybet Cendêrs yanî mentiqa ku em karin bê Menkûbê gelek yanî yanî wek dibê gelek avayê wê yanî ji binî de herifînê û têk çûnê. Ji ber vê yekê bi rastî miletê me Wê çaxa Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku yekemîn dezgeh bû derbasî wek dibê Kurdistana Sûrî bû, derbasî Efrînê bû, derbasî Cendrêsê bû. Bi rastî wek kêfxweşiyekê li cem miletê me li wê deverê çêkirin. Heta birînê xwe ji bîr kirin, şuhedayê xwe ji bîr kirin, hingî pêşwaziya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kirin. Wefadarî gelekî mezin e ji Serok Barzanî re ku li kî derê miletê wî di tengayê keve her dem em wî dibînin li pî miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê. Bi rastî zehmetî gelek bi serê miletê me dihatî û gelekî perîşan bûnê. Ev destpêka derbasbûna alîkariya yanî Dezgeha Xêrxwazî Barzanî wê dest pê kir. Ev jî cihê serbilindayê bû ji miletê me re. Bi rastî ew yanî dîmenê ê ku me dîtin di pêşwaziyê de anîn bîra me dîmenên pêşmerga wê çaxa ku çûn rêzgarkirina Kobanê ji DAIŞ û nehiştin Kobanê têk here. Îro yanî Kurdistana Iraqê Serok Barzanî van alîkariya ji miletê me re dişîne bi rastî cihê spasiyê yê lê em zanin miletê me gelekî rastî zehmetiya bûyê. Tiştê dinî wek dibê tebîeta miletê Kurd yanî çi li Cezîrê bê çi li Kobanê bê li kî derê bê Tu caran neelimî destê xwe dirêj kî yanî her tim yanî em perwerde bûn û nû em didin xeyrî xwe. Baş e. Berê Soso. Yek ji tebîê tebîeta miletê Kurd e. Ji ber vê yekê belkî ana min dî yanî ew nûçevanê we wê çaxa yanî bi wî mirovê cendêr sêr diştexilî yanî wilo acizîk dida xuyanêkirin belkî bi Yanî bi temamî ew alîkarî nagihên wan. Em bi hêvî ne yanî ew berpirsên dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew bi xwe cihdekî mezin bikin ku ew bi destê xwe wan alîkariya bela bikin. Baş e. Xelkê Cindirêsê, xelkê Efrînê di niha de pêwîstiya wan bi çi heye? Bêtir yanî wek nûçeyên ji mer tên ji hevalên me li wê derê bêtir pêwîstiya wan bi bi çadira heye ji ber xanî nemane, mal nemane bi tiştekî heyî ku di bin dirûnên û ja dûr wek dibê hukmen pêwîstiya wan bi xwarinê heye û bi hemî pêdiviyên jiyanê heye. A esasî û sereke mewdûê çadira yî ku karibin Kona ji wan re yanî peyda bikin û û spas carek din ji wan re ino def'a du da ji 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 alîkariya ji car digihaşt wê deverê. Em bi hêvî ne ev berdewam be û wek sozê didin me jî yanî berpirsên Herêma Kurdistana Iraqê dibêjin wê ev alîkarî berdewam be ji deverên werin Kurdistana Sûrî re heta ku tu astengî tune bidî me em ê berdewam. Pêşkêşkirina alîkariya. Berê Soso, em hikûmeta Herêma Kurdistanê, Berê Soso, em hikûmeta Herêma Kurdistanê, Berê Soso. Tiştî din gelkî xweşik mizgînîk dan Herêma Kurdistanê got em li ser gihîştina alîkariya ji bo Helebê, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd em li ser wê yekê dişixulin ku em karibin rê vekin û muwafeqata biemnînin heta em ê alîkariyê bigihînin Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji ber em zanin miletê me li wan devera jî rastî gelek wek dibê perîşanî û wan yanî Birêz Soso, hem Hikûmeta Herêma Kurdistanê hem Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ev yek tekez kiriye ku alîkarên wan di berdewam bin hem bo Efrînê hem bo Cindirêsê. Lê we weke ENKS'ê çi kiriye ji bo van herdu bajêrane û dê çi bikin planên we çi ne? Ême wek ENKS'ê encûmana me yê xwecihî di Efrînê û wek dibê derdora wê rê her mustenfirê ji roja ewil yanî ji berî ku yanî alîkarî jî bikên em li pî miletê xwe bûn tiştê ku me karîbû biqedimanda li wê de li Efrînê ji malbatê di me ji xelkê xwe re biqedimînin ê ku malê wan wêran bûnê. Her wiha li li deverên din jî çi li Kurdistana Iraqê bê, çi li Ewropa bê, çi li yanî xelkê me bi giştî encûman jî û û xelkê me bi cemiyatê xwe, bi hemû tiştê xwe yanî dest pê kirina alîkariyê ji xelkê xwe re didin hevdû û ev alîkariyaniya yanî destpêkê de hinek jê gihiştin jî û hinek jê bi rêv denî jî ku bigihên destê miletê me. Alîkariyên we bi hîsanî digihin Efrînê û Cindirêsê, yanî klîdor rê hatîne vekirin? Alîkariyê yanî wilo tu bê yanî cil û berg û xwarin em wek ene kesê em ê nikaribin bigihînin wê de. Bêtir ê me alîkariyê madî ne. Alîkariyê madî ne, yanî xelkê me pera didin hevdu û ji miletê xwe re pêşkêş dikin, dirênî taybet re digihînin xelkê me û lîcan çêbûne, îhsayat çêbûne û ev perê tên belakirin jî wek dibê tên tewsîqkirin û dokyûment in, yanî her malbatek çi digihê em yanî berdewam in di vê yekê de, yanî wek partî jî wek encûman jî. Bi giştî em vê karî dikin. Rêveberiya Xweser derî sinûr vekirîne ji bo vê çendê ku hewlatî bikarbin hatûçûyê bikin yan jî alîkarî ji Qamişlo ji bajêrên din yên Rojavayê Kurdistanê bên komkirin ji bo Efrînê ji bo Cindirêsê bên şandin. Me di ragihandinê de bihîst ku rê vekirine lê bi rastî me tiştekî wilo praktîk me nedîtiye. Em bi hêvî ne yanî yanî ev rê bên vekirin û destpêkê di wê çaxa dezgeha xêrxwaziya Barzanî ku xwest di vê derê rê alîkariyê xwe derbas ke mixabin wê çaxê nehiştin. Got vir derbas ba belkî sêro zûtir wê ew alîkariyana bigihaştana miletê me. Mixabin îro jî wê çaxa ku vekirine em îtîbar dikin gavek yanî erênî û em bêvînê berdewam bin. Yanî ev karê mumanea gihîştina alîkariya yanî tiştî ne ciyê rehetiyê bû û wek dibê gavek xerab bû. Îro li xwe vegeriyane ge ew rêvekirine em dibînin tiştî baş e. Baş e. Gelek ca gileyî gazinde ji xelkê Efrînê, xelkê Cindirêsê tê kirin ji ENKS'ê dibêjin ENKS weke pîwist nîye. Amadebûna wê weke pîwist nîye li van herdu navçane. Çima sedem çi ye? Hûn tev zanin yanî Efrîn û derdorê wê çi Cendêrs be Efrîn be yanî di demek yanî ev çend sal rastî wêraniyekê hatin rastî wek divê tehcîrekê hatin şerek mezin tê çêbû miletê me gelek penaber bûn ev yek yanî ji ji sedemê ê ku hebekî lawazî çêbûyê Lê encûmanê me yê xwecihî li wê derê hene û alîkar in û di dîmena jî dê belkî wedît yanî serokê encûmana xwecihî pî li pî bi dezgeha xêrxwaziya Berzanî re yanî kar dikir ji bo ku em karibin alîkariya bigihînin miletê xwe û wekî din jî yanî tîmê me yê belakirina alîkariya alîkariyê madî ha. Yanî ew berdewam in di karê xwe de îro di ro karê xwe dikin û tiştê lazim tiştê em pê karin ha ji bo ku em zêdeyî yanî wek dibê. Yanî zêde hecbê xwe nedin xwe tiştê me karîbû me qedimandî û em ê her berdewam bin di vê yekê de û miletê me bi rastî jî Baş e Berêz Oso. Wek em dizanîn ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî take dezgeh e, Hikûmeta Herêma Kurdistanê take welat e ku alîkariyên xwe gihandine hem Tirkiyeyê hem Sûriyeyê. Piştî gihandina alîkariyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bo Cindirês û bo Efrînê, Bê cudahî li ser hemû kesan tê dabeşkirin, bê cudahiya neteweyî, mezhebî ya olî. Yanî vê yekê zihniyet, zihniyeta van grûpan neguhartiye li hember kurdan. Derfet ji bo we baştir niye ku li ser erdî tevgerên we baştir bibin li Efrînê, li Cindirêsê. Baş wela ez dibêm eveya taban yanî wek em di di ragihandinê jî dibihîsin heme wek dibê qiyadatê opozisyona Sûrî spasî gelkî mezin diqedimînin ji Serok Barzanî re ku bê cidahî bê tefrîqe ev alîkarî ji xelkê wek dibê Sûriyê re qedimandin li xelkê deverên Kurdî yanî Ereb in, Kurd in, Tirkman in Yanî bi giştî ji van kesar qedimandin bê tefrîq e û baş yanî ez dibêm ev gava ku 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 Serok Barzanî pê re bûyî wê baş tesîra xwe bikit pêşerojê de belkî em karibin bêtir yanî destê xwe destê hev doxînin heta li ser Seîdê Sûriye bi giştî jî yanî ev karîseta ku çêbû li Sûriye li Tirkiye yanî tê xwestin ku etraf giş yanî heme alî li xwe vegerin û ku ku karibin yanî bigihên bawerîkê ino em yanî ne tiştekin li ber van kewarita ku em nikaribin tiştî ji miletê xwe re biqedimînin her kes li xwe vegere ku em karibin bi rastî jî û heta di destpêkê de berî gişî rejîma Sûrî a ku bêtirî nêviyê Sûrî penaber kiriyê gerek li xwe vegere û xwe bide ber yanî çareserkirinek siyasî ji pêşeroja Sûrî re û em zû karibin miletê Sûrî ji vê zehmetiyê û ji vê tengayê xelas kin. Ême wek encûman bi rastî em dibên ev tiştê ku çêbû Belkî em dibên wê alîkar bi me re sibe di pêşerojê de em karibin yanî ofîsê xwe jî li wan devera vekin û em bêtir wek divê têkiliyê xwe bi miletê xwe re xurt bikin. Yanî miletê me li wê de yê û kar û barê xwe dike û encûmana me heye lê ne wek lazim yanî kar dibe ji ber van astengiyê ê ku hûn tev dizanin û miletê me zanin. Em bi hêvî ne qonaxa tê em karibin yanî bêtir Destê xwe di destê hev dûxînin, em û miletê Sûrî bi giştî û ême wek Kurdistana Sûrî, wek miletê Kurdê Sûrî, wek encûman her tim destê me dirêjkirî ye ji heme etrafê ê ku xêrê ji Sûrîye re dixwazin û pêşerojek baş û û azad û û aştî ji ji Sûriya pêşerojê re dixwazin. Baş e. Eger dawî pirs eve be, hinek nûçe hebûn beriya niha digotin piştî ev erdheja ku dirûst bûy li Efrînê li Cindirêsê, Ew xelkê li wi derê taybet Kurd hewl didin ku koçber bibin, aware bibin, penaber bibin, mal û halên xwe bi cih bêlin, axa xwe bi cih bêlin. Ev rast in? We zanyarî li ser vê yekê hene? Eger rast e, hin çi ji miletê xwe re dibêjin li Efrînê û Cindirêsê? Baweriya min de xelkê ku li Efrînê, li Cendêrsê, ê ku li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana Sûrî bi giştî ge îro li ser xaka xwe mane, bi bîr û bawerî mane, ne ne wek divê yanî kê ji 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 me bixwesta derkeve karîbû derketa, lê miletê me yanî ev kesê mane yanî mana wan li vê derê berevanî kir di ber hebûna miletê Kurd de. Her wiha di Efrîn û Cendêrsê wan deverê yanî Kurdistana Sûrî li wê deverê yanî ew xelkana bêtir bi erdê xwe ve girêdayîn. Ême wek encûman em kar dikin yanî bi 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 etrafê duwelî re, bi opozîsyonê re, bi Tirkiye re ino ev xelkê me yê penaber em çawa wan vegerînin yanî di qonaxa çûyî de Me baş li ser vê yekê kar kirî û her tim doza me ew e ino xelkê me ê ku di muxeyemata dijîn, ê ku li Helebê, em karibin xelkê xwe vegerînin deverê xwe û her û her me dext kirî li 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 wan fesailê li wê derê ino ev deverana, ev malana divê vala bibin û teslîmî xwediyê wan bibin, zeytûnê wan teslîmî wan bibin. Yanî em bêjin nebêjin binpêkirin li wan devera hene û her em wek encûman em şermeza dikin wan binpêkirina. Em yanî ji miletê xwe re dibêjin em ê dest bi dest em ê bi hevdû re karibin li ser xaka xwe bibînin ji bo ku. Yanî em welatê xwe vala nekin ê ku ne li ser xaka xwe bi wê yanî para wî tune bi di pêşeroja Sûriyê de. Zehmetî gelekî mezin gihaştî miletê me û em yanî ev îrada Xwedê yî karîsetek ji cem Xwe Teala yî. Em sebrê ji miletê xwe re dixwazin, carek din em sersaxiyê ji malbatê şuheda re dixwazin. Qedera me yî ku em Yanî yanî rastî van kewarita bibin lê ez bêm îrada miletê me bi gelekî ji wilo mestir e wê çaxa ku ew xelkê ku pêşwaziya xêrxwaziya Berzanî dikirin ew ala Kurdistanê ji paxla xwe derdixistin û û wilo nîşan dikirin bi rastî ev şerefa gelkî mezin e ev nîşan e ku miletê me bi xaka xwe û bi doza xwe û bi qediya xwe bi girêdayî ye. Birêz Silêman Ûsû endamê Desteya Serokatiya Ene kesê ku ji Qamişlo digel me bûyî gelekî spas her bijît. Gelek spas ji we re jî.